Em bi navê malbata xwe û bi navê gundê xwe em sersaxiyê ji miletê xwe yê Kurd teva re dikin û em ji partiya wê re dikin û em ji gelê em ji ji gundiyê xwe re teva re dikin û em em dibêjin mamoste Adnan gelek karînî giring di warê netewî de di warê niştîmanî de karina giring kirin û û karina giring pêşiya wî hebûn lê mixabin ev koça wî ya dawî em em hemû tiştê wî sekinandin. Adnan çîrokeke wî evînî bi dêrûnê re hebû. Her latek, her darek, her kevirek, her bostek ji vê gundî çîrokek wî evînî bi Adnan re hebû. Em û Adnan her zavî ji vêna Ji vî gundî bîranîneke wî di vî gundî de hebû yani kevirê wê dar wê tev de kirasê şînê kişand li ser xwe. Adnan gelek insan pê pê yani êşan insanekî welatperwer bû insanekî dilxwazê gelê xwe bû insanekî Dixwest xizmeta her kesî her û li tiştekî nedigera her dixwest li nava nedigera her dixwest got karekî wilo resen di rêbaza Barzanî de û ber vê rêbazê de bike û insanekî xweyî mebde bû yanî û insanekî dil nazik bû dil tenik bû insanekî mamosta bû gelek ji ber destê wî textor û muhandis jî derketine ji vê ji gund mudîrê mudîrê dibistana Dêrna Qulinga bû. Ev xwe ji Dêrna Qulinga ya û û deh spasiyê didina miletê Kurd teva bi şeklekî giştî û bi taybetî partiya wî û kes û karî wî û hevalî wî yên hevalî wî partî û gundiyê wî û çi kesê ku pê re zehmet kêşandî û hatî ji dih ve û heta îro bi me re û li vê dê hezir bûne em spasiya teva dikin û em sersaxiyê ji we re dixwazin û em xêrhatina we timama dikin û tev de ser sera û ser çava hatin.